Endamên Meclîsa HDP'ê ya Hewlêrê ya Başûrê Kurdistanê em îro jî çalakiyên xwe berdewam dikin. Wek ku tê zanîn ev çalakiyên ku li Başûrê Kurdistanê hatîn destpêkirin li Başûrê Kurdistanê bi pêşengiya Nasir Yaz û li Bakurê Kurdistanê jî bi pêşengtiya Leyla Güven dest pê dike ku ev 187 roj çalakiya heval Leyla Güven dest pê dike û ya heval Nasir jî 184 roj daye destpêkirin. Her wiha çalakiyên girtî çalakiyên girtîgehan jî û çalakiyên her wiha li Ewropa jî li hevalên din jî yên weke hevalên me yên Îma Îmam Şîş û hevalên Strasbourgê çalakiyê xwe berdewam dikin. Her wiha li girtîgeh li girtîgehan de jî êdî ne çalakiyên greva birçîbûnê êdî çalakiyên rojiya mirinê dane destpêkirin. Em jî bangî tevayî ciwanên taybet jî tevayî ciwanên Kurdistanê û gelê xwe dikin ku ew jî tevlî van çalakiyan bibin û ji bo van çalakiyan rabin ser lingan û piştgiriya xwe ji bo van çalakiyan nîşan bidin. Ji ber ku her roja ku diçe ji bo me dereng dibe, divê ku em van çalakiyan xurt bikin. Her roja ku diçe Divê ku gelê me rabe ser piya. Her wiha dîsan jî li ciyên weke Mexmûr, Silêmanî, Hewlêr jî ev çalakî dane destpêkirin. Çalakiyên rojiya mirinê ne, çalakiyên greva birçîbûnê ne û çalakiyên dorveger jî me dane destpêkirin. Dîsa jî em dibêjin bila gelê me rabe ser lingan, êdî dereng e. Ji ber ku derengmayîn ji bo me mirin e û em dîsan jî Bangaziya me li tevayî gelê Kurd û tevayî gelê cîhanê ku demokrat, gelê welatparêz em bang dikin ku piştgiriya xwe ji bo van çalakiyan nîşan bidin.